Belê li ser berdewamiya helmeta komkirina alîkariyan ji aliyê rêxistina Roja Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku li ser banga Serkirdatiya Herêma Kurdistanê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya wan jî ji aliyê xwe ve dest bi helmeta komkirina alîkariyan kir. Li ser vê yekê me mêvandariya birêz Ebdulkerîm Mîranî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kiriye wê ji me re behsa helmeta ku pê re bûne rêxistina roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Birêz Ebdulkerîm hevdema te baş be, destê we sax be li ser helmeta ku pê re bûne di vê hefteyê de. Bi giştî ji me re behsa helmetê bik heta niha çi alîkarî hatine pêşkêşkirin. Kerem bik. Dest xweş bîn, serkeftî bin, spas bo vê mêvandariyê. Heqîqet her ji roja ewil ve, her yekem roj, roja şeşê Şubatê ev vê karesata hindek gewre nêrî dayî ji layê siroştê ve, ji layê xaka me bi xwe ve ku bi serê xelkê me de hatî. Yanî bi dehhezaran xelk bûne qurbanî, mixabin bi dehhezaran xelk bêxanî û bêmal ma, li çolan ma, li cada û kolana ma. Mawê çend çirke de, çend çirkan de yanî bi hezaran xanî text bûn li erdê û bi hezaran aîle jî bin wan kavilan de man. Heqîqet trajîdekî ecîb û mezin û zorê gewre ye bi serê xelkê me de hatî. Me jî hem wekî wekî Partî Demokratê Kurdistanê hem wekî Ofîsa Herêma Kurdistanê ya partiya me Hem jî wekî rêxistinên partiya me li hemî deveran em jî wekî rêxistina leşkerê roj, rêxistina roj em rabûn bo helmetekî ku em bikaribin beşdar bin di vê alîkariyê de ji pêxemetî ku em bikarin kêmtirîn pêşkêşî pêşkêş bikin ji bo xelkê xwe, ji bo miletê xwe çi jî li Bakurê Kurdistanê û çi jî li devera Efrîna Rojavayê Kurdistan û taybet nahiya Cindirêsê û heqîqet xelkê me jî bi teqsîrî nekir hem rêxistinê me hem xelkê me hem miletê me hemî jî amade bû bi hemî şêwa alîkarî pêşkêş kirin û her ji wir Rojê şeşê Şubatê û heta roja îro ew destpêşxeriya berdewam in û alîkarî jî berdewam in. Hem ji ji eynî û madî alîkarî rastî digihîn ber destê me û em jî wekî komîte, wekî rêxistin em jî kom dikin û paşê dikine data û didine lijneyekî ya xwe ew lijneyekî hatiye pêkanîn ji dayê me ve her Ew lijne bi erkê giyandina ewa para û ewa kelopela ku bigihîn destê xelkê me li devera taybet, devera Efrîn taybet gundê yanî bajarê Cindirêsê. Heta niha helmeta we berdewam in, xelk alîkariyan pêşkêşî we dikin ta ku hûn jî ji aliyê xwe ve hûn radestî komîteyê bikin û derbasî Efrîn û Cindirêsê bibe. Ew alîkariyên ku têne pêşkêşkirin Curê wan çi ye birêz Ebdulkerîm? Gelo berhevkirin we yan jî cudakirin bi dawî hatine yan hîn jî berdewam in? Wellahî cudakirin û berhevkirin teban pare ne. Kuşmekî kuşmê paran in, kelopelê nav malê ne, cil û berg in, tiştên xwarinê ne, her tiştek xelkê me pêşkêş dike, em jî dest xelkê xwe digirin û em didin Komîteyên ku destnîşankirî ji bo bigihînin destê xelkê me li Cindirêsê. Yanî heta vê gavê jî berdewam in. Îhtîmala heta çend rojê dî jî her wê berdewam bin û her em her di amadebaşiyê de ne ji bo her lazimiyekî tiştekî ji me bê xwestin em cardî amadekar in ku berdewam bin heta ku xelkê me rastî Em bikarin piçekî xema wan sivik bikin û heqîqet yanî bêwijdanîkî temamî ji layê layê civaka nêvdewletî derbarê xelkê me de hate kirin heta vê gavê yanî yekem layenê ku destpêşxerî kirê û yekem layenê ku alîkariya xelkê me kirê car dîtir her Herêma Kurdistanê ye her şexsê serokê herêmê ye dezgarê xêrxwaziyê Barzanî ye em ji dil sipasiya wan dikin. Daîmen gava li xelkê me karesat û serê xelkê me de hatine xwe ji 2011 were û heta roja îro her Herêma Kurdistanê û şexsê Serok Barzanî û destpêşxerê yekem bûn ku li hewara xelkê me çûne eva bi xwe cihê sipasî ye heqet em sipasiya wa dikin û em keda wa tu cara ji bîr nakin û bi navê xwe bi navê rêxistina me ya leşkerê roj em serexweşiyê ew li ewa qurbaniya dikin û cihê wa behişta berî wî û her wesa ew xelkê ku mayne sax jî. Înşallah Xwedê Teala zûtir wext şefayên ji wan re rêke û selamet bin û daxwaziya me jî ji civaka nêvdewletî ye ji hemî dinyayê ku li hewara xelkê me biçin taybet li Cindirêsê haletek zorî xirab e bi karesatek mezin e trajediyekî xirab e bi serê xelkê me de hatî gerek xelkê bi erkê xwe re bê bi wijdane teamilê gel vî wezî bike. Belê zor spas ji bo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye birêz Ebdulkerîm Mîranî îro di mêvanê me bû.